سری ساعت دمی به هفره بن او دوی ساعت و شناخوی طیبت دجیم دو مجارین سرکه ینکو یک جروجوین هری سرکه ین دناوا مهده و دناوا روجین داویه دبوم یک جوان به طیبتیم هفدیتنین کو شاندیا روجاوا به پیشنگتیا فرمانداری گشتیا قصد مازم عبدی و حوالی الله محمد لمنه یا آلمانیای پیک آنین و بشا دومین جیم به طیبتی پشتی کو ایرو شاندیا دم پارتیا امرالیه بری خدا گروا امرالیه ولگل ریبر اپو هفدیتن پیک آنین تکلداری هفدیتنی هر چقاسی باوی که فرمی داخلی در نکرده بجیم لهنک آگاهی د چاپمنی در درکتن کو یک جندامین شانده میتات سانجار هنک آگاهی تکلداری هفدیتنی پاروکرن اما د وی ساعت واشنا خویا طایبت دم وان هر دو مجاران به میوان خوین هجاره نقاش و گفتگو بکن او جین پشتی بیناو بری که ساعت و شناخوی طایبت ده امیم هفدیتنین کشانده روجاوی کردستان لدروی ولات دیاسپورا لمنیه پیک آنین او تکلداری ویکی هم باندوراوی و هم جیم گرینگی آوان هفدیتنان امین نقاش بکن جبو نقاش هاویه که جیم زبیدا زمرود هفسروکا کجدک اوروپا بمرا آمده حوال زبیدا شواده خوش به؟ ایوار باش حوال زبیدا لگل و امگان بجف سیزده سباتی و حتی نها یک جمجارین کو هر زیده بالا خلکی می کرد لی اوجیم هفدیتنین کو شانده روشاوا لدروی ولات لمون هی پیک دینم هری داوی بار دیکم حوال مظلوم بواره جه هفدیتنین پیک آنی بو همه از جویه که دست پی بکم هفدیتن چا در باز بوم و شانده روشاوا هفدیتنین وین لمون هی پیامه که بچه آوی مروف دکاره جه در بیخم سپاس دکم براستی سیزده مهی شون ev hevdîtinên di Münîhê pêk hat hevdîtinekî dîrokî bû hem em bibêjin ki bandora xwe giser gelên Kurd sercivaka gelên Kurd bi giştî yani tenê Avrupayê tenê nan aslında çavê cîhanê li ser wê hevdîtinê wê civînê da bû ew civîn jî baldar bû girîng bû dîrokî bû aslında li pişt êrişên Rojavayê Kurdistanê em bibêjin ki dû wî re hemen hevdîtinekî wisa hem dîrokî hem jî girîng bû ji bo gelên Kurdî yani aslında girîngiya wî û çavê dinyayê jî li ser wê hevdîtinê bû encamên wê hevdîtinê ji ana pêva ew ê bandora xwe li çawa li ser statûya Rojavayê em bibêjin ki bandor bike ev jî girîng e aslında da aslanlığê pratikê da yek em bû yani divê pêva ji hanî da yek em bû ew hem bandora wî hem em bibêjin ki hevdîtinên da asta dîplomatîk da dûr da ew heyeta Rojava kî da meşandinê ew jî mutlaka encamê wî em bêjin li dihêla hem birêzdar Mazlum Abdî hem jî İlham Ahmed bi çapemenê re jî parve dikir belkî berfire daha jî parve bikin lê ew ke yani di Münîhê de em bêjin ki civîna ewlehiyê bû yani ew bi tevê cîhanên berpirsiyarê wan dûr da bûn ama bi wek fermî pêşwazîkirin anîn di Münîhê de dûr da navaroka civînê hevdîtinê pêk anîn û me jî yani aslında ji bo hatina wana ji bo hatina hem birêz Mazlum Abdî hem jî İlham Ahmed aslında me dixwast ki bi gel re jî bi civaka Avrupayê jî ew pêşwaziyekê em bikin ama hinek da asta em bêjin ki yek em bû da asta hem yek em bû hatina wan hem jî da asta ew kê da jî bi rastî me pir nikarbû em bigirin berçav lê bi kêva بله شو من أفبرس جوا كيربان أول زمرت من أفبرس جوا كيربان جبركم وجه هناك قال جرينجال في كونفرنسا من هي ولا كاريه كير جبركم لهر دري جهاني أم بيجين نونرين ولاتام الدبرتين حفدود بينن أو بطيبتي تكيلداري هم أولا كاري هم أبور وجلك دانوستاندنان بهفرد دينكرن ل بري أقام در بعض نوعان هورجليان ببين تشتكوا نهاد خازم جوا برز بكم
ev hevdîtina şandeya Rojava serdana wan ya de pêkanîna vê civîna li Münhê de li gel xelkê me Kurdiye li Kurdistanê yani atmosfer bi çawa ye çend rojan bi bînerên xwe re parve dikin li gel Kurdê me li diaspora bandoreke bi çawa kir. Ya bandoreki giring hebul Kurdin diasporaya aslında zaten ev rojak em derbazı minye bibi ve roje çardi sıvat da bu Belê. un jizanın yani jibo salvegera komploy bu salvegera komploy ki her sal em bejiki di Strasbourg'da aslında Kurd duy derede şermezar dikin jibo hatına şane em bejin rojava heyet hatı minye Belê. em jî derbazê minî hêbûn aslında bandoreki gelek mazın heye yani nikaşên di nava civaka asna diasporayê da jî tên kirin o bi ewkekî heyecanekî mazın hebû ki heyetê ra yek bi yek temas dênin yani têkevin têkiliyê em bibêjin ki ew hevdîtin hem jî rewşa bi dawiyê ji wan yani sah bikin hem de asla ji winekî di civîna da ji winekî yek bi yek ama derfetekî wisa çê nebû ama bandora wî ama em bibêjin ki ana nîqaşên di nava civaka Kurdistaniyên diasporayê da heqeten hêviyekî mezin çêbû yani bandorekî mezin heyecanekî mezin ev ya ji bo pêşerojê de jî asna wek hani ew dibên ya hesrata çil pêncî salekî gelên Kurd bedelên giran dayekî hatiyekî asla êdî di fermiyetê de Kurd ciyê xwe di kî derê de cî bigirin aslında dîtina viya hatına viya jî bandorekî awakî yani bandorekî bana destkeftin bana işte bedelek hatına daire îro temsiliyetan gelên Kurd temsiliyeta Rojavayên Kurdistanekî wek şoreşekî peynasa kirine ew temsiliyet îro cîkî wek Münhê da di cîhanê da temsiliyet li wê derênin ama temsiliyeta Kurda jî dûr da cîgirtin ev ya bandora ser civaka Kurdistanê heqeten bi rastî gelek bandora xwe jî çêkir û rewşa dawiyê da jî em bêjin ki ew kak li ser bandora em bêjin ki li ser gelên Kurd hêrişên ser Rojavayê bandora xwe jî li ser Kurda çêkir û li pişt ya şane em bêjin Rojavayê hatina wî ew jî bû moralekî coşekî mezin ji bo Kurdên diasporayê. Bi taybetî teyt di wan hevdîtinan de jî heval Mazlûm Abdî gelek balçan li ser berxwedan pişta vaniya ku li diaspora hate kirin û Kurdên me jî ji ber vê yekê min ji we pirsîr Kurdên me ku ev yek dîtin û ev peyam jî dîtin hestekî cudatir jî dava kirin li gel wan niha heval Zübeyda me di destpêkê de jî got heval deman derbazî şandeya Rojava derbazî aliyê bûn plansazî hebûn bi gel re jî civînan pêk bînin li beriya kom derbazî wî yekî bibin çima pêk nehatin hûn li gel fermandarê giştiya Qesedê Mazlûm Abdî û heval İlham Ahmed ve hevdîtin pêkaniyan na em wan bêjin buwere civiyan Bele yani em aslında yani me xwest ki em bi civînekî girsê heta me aslında cî girtibû salonekî mezin girtibû yani nîzên em bêjin sê çar hezar insan ew ê batana ama hani wiya me taluk kir yani wek ew kê me taluk kir yani hem derfetên heval Mazlûm wan jî heval İlham jî hinek derfetên wisa çê nebûn me taluk kir ama wek em bêjin ki me hevdîtinekî kir em bûn em bêjin ki PYD bû temsiliyeta Avrupayê temsiliyeta Rojavayê Avrupayê em jî wek kecedekê behev ra hem heval İlham Ahmed hem jî heval Mazlûm hevdîtinekî pir baş derbas bû asna me jî yani wek em bibêjin ki bi rastî jinekî Kurd di dervayê temsiliyetê jî me moralekî mezin girt yani çünkü yek bi yek em bêjin ki evek di sahayê danin evek sahayê daha baş dibînin ji devê wan bîstin bi wan re nîqaş kirin ji bo pêşerojê jî merivê xetekî ji bo destkeftên Rojavayên Kurdistanê daha zelal bide pêşiya xwe ji bo me jî hem bandora wî li ser me çêbû hem jî me hêz girt yani nîqaşê ganak hevdîtinek ji bo em bêjin ew peymanak hat îmza kirin hevdîtinek heta ana hatine kirinê encamê wî çinin ew jî ana pêva çawa daha encamê baş bên sendinê bana tevayî me girtin dest
rola Avrupa'yı rola gelin Kurd, rola saziya, rola misyona jina, eva civana, eva bejin de asta demokrasiye, bürokrasiye da asta diplomasiye da evi çava bibe bana bir tevayı behevra me girdes le emzanın yani yak perçekin Kurdistan'ı da Avrupa'ydanın rolavan giringe her بله dem em dibêjin rolekî dîrokiye yani eviya de herişên rojavayê da jî derket holê ki gelin diasporayê hem polîtike hem bi tevgerê va girêdayê îdeolojîke hem jî zane yani di kî derê de ew ê têkeve hewdanê wî jî zane bendawariyên gelin Kurdên Avrupayên diaspora jî bendawariyê wan henin yani bendawarî ji bo agahiyên rast bi rast em bibêjin ki ji temsîliyeta xwe bigirin eviya jî bi rastî herdem bendawariyekî wisa ye lê em jî hani hem navaroka vê civînê hem hevdîtinê me kirin em hatin cem hev بله em jî di demê pêşiyê ve hem bi asta civînê gel ra yek bi yek gelê xwe ra parve bikin çünkü em bibêjin ew tehlika rojava hê neqediye hê xelas nebûye çiqe hevdîtin hebin jî me nêrînê xwe jî aslında pêş ew kirin anî ziman به heyeta به heval mazlum heval İlham Ahmed Raji yani em jî vê tehlike dibînin riskê henin hê berdewam dikin ama bi gorvan tehlika gorvan riska mervê kar ve çi bike da asla Avrupa'yı da yani em ê çi bikin بله çawa rola xwe bilêsin bi بله ser wî jî me jî yani hinek pêşniyarê xwe kirin hinkî jî me yani berpirsyariya me girtiye ser milê xwe em ê rolekî çawa bilêsin em jî rolekî dîrokiye yani Avrupa pêşengtiyê jî kirdibe pêvajoyê aslında gelin Avrupayê pêşengtiyê di pêvajoya herişên li hemberên komplag li hemberên Sûriyê bi giştî û li hemberên Rojavayê Kurdistanê li hemberên gelin Kurd li çar perça hat kirinê li hemberên bê komployanî jî gelin diasporayê rolekî dîrokî lêst li viya têrnake yani çawa têrnake hê em da asta em bêjin ki statû naskirin fermê dasta hukukî re zabûna da bê kabul kirin hinek em bêjin bendawariyê me hinek talebê me dinê jî henin ji bo çandê ji bo ziman ji bo li ser axa Rojavayên Kurdistanê bi rastî Kurd bi xwe bi rêve bibin zaten paradigma wî jî ew e bi بله gelara li wê derê xwe bi rêva bibin van tehlika em çawa ji holê rakin li بله ser wî yani daha pir zêde em بله sekinî نا هەوڵ زمرد بە تایبەت ما گوتیش بۆ کوردێمێن لە دیاسپۆرەیە هەم پەیمانە بستونی هەیە چلێ و هەم ژیان بژین بویارین کو لە ڕۆژاوای کوردستانی چێ دەبن دە هەر واریدە جهێ مەرەقەیە دەماکۆ و شاندەیە ڕۆژاوا دیت و هەوڵ مازم عەبدی و هەوڵ ئیلهام محەمەد دیت یاری تشتا کو دەستپێکی وە دخواست پرز بکەن ئاگەهێن لەسەر ویەکێ بگرن چ بووم و وە بەرسەمێن خوا گرتن Ya me bersivê xwe girtin yani tiştek aslında em bi pirsek me kirin me merak dikir pirsên civak çî ji me merak dike ji me dipirse çünkü em nava gel danin yani yek muhatabê vê meseleynin yani بله gelê me pirsa ji me dike em jî ji binekî pirsên me kir da asta yek jê em bêjin di vê pêvajoya dawîn da gelên Kurd di taxa da di herema da di nava berxwedanê da aslında êdî Kurd gerekî yekîtiya Kurda da asla ew pê de bê çêkirinê yani gelên Kurd vê peyamê di taxa da di nava berxwedana xwe da vê pêvajoyê da dît yani ew lüksa em bibêjin gelên Kurd êdî perçebûyî bisekine nebe yek ji yekîtiyê wê da tir tu şansekî jêra nemaye yani de asla netew da ji ana pêva da axa ser axa Sûriye yani ew netewekî çawekî pêk were ew asla netewa gelên Kurd aslında gav bi gav da asla rêvebiriyê da jî pêşgere pêşkeve belkî hevdîtin çê dibin hevdîtin henin têkilî henin ama li ser fongra Kurdistaniya netewî yani bê seknandinê yek ewa dinê jî em bibêjin ki pirsê me yên ki gel ji me dipirse me derfet dît got da asta perwerda ziman zimanên dayîkê perwerda fermî
yani tiştek de peymane da dibêjin ki aynı wek sistema Türkiye dibêjin ki wînê wek seçmeli ders yani demek dibistana da bibînin le ev viyan nayê kabul kirin çünkü Rojavayên Kurdistanê da yani zamanê zikmakî zamanê dayîkê da asla perwedê da belkî heta ana di dibistanê xwe da em bibêjin ki Rojavayên Kurdistanê di wir da perwerda xwe da asla zamanê dayîkê da zamanê zikmakî da tê dayînê ama da asla fermiyetê da biya bê kabul kirin yani tu şertekî wisa bînindeynin peşiya me gerekî neyên kabul kirin vî şertê yani ji ana pêva ew ê kar û xebat û hevdîtinê viya bi çi rengî bê meşandinê yek ji ser wî yani me nêrînê xwe anî ziman me pêşniyariyê me hebûn di wîya jî ancak bi hevdîtina me kare encam bigire bi rastî vê pêvajoyê da müzakere û meşandin da alîkî da jî em bêjin tekoşînê da linkî müzakere lingekî tekoşîn ya ji bo Rojavayê Kurdistanê da jî ji ana pêva eviya giring e hevalê me di vê saetê bişûn em bêjin ki zaten kar û xebatekî wisa didin meşandinê tiştek kêm mane em bêjin peymanak heta ana hatiye imza kirin hevdîtinê hatine kirinê de ana bişûn da asla pratikê da asla em bêjin ki hevdîtina da ji winê encam bigirin daha zêde meriv çawa yani bi xurt van hevdîtina bi xurt daha kar û xebatên dîplomasiyê hêzên dinên bînin têkil nava vê meselê li ser wî yani pirsê me çêbûn encamê em bêjin berpirsiyar pirsandinê me hatin kirinê jî bersivên wî gelek qîmetli bûn gelek em bêjin ki baldar bûn yek ew eva dinê yani hûn dibêjin eva zibêda hûn dibêjin pirsên ku me kirin me berseva xwe girt evet yek jî jê ev bû ez dixwazim viya bi gelê me ra jî parve bikin yani de asla fermiyeta hevserokatiyê yani hûn jî zanin hevserokatî ji bo me xeta sor e yani me paradigma xeta jina azad bedelên viya jî giran me da yani de Bakurên Kurdistanê da jî em bêjin ki siyaseta Türkiye siyaseta devleta Türkiye jî kabul nekir di fermiyetê da wek şarederiya da wek em bêjin rêvebiriyê da hevserokatî pir li hemberê wî sekinî çünkü ji bo me paradigma pergala hevserokatî parastina wî kirê em me bi tona ceza girtin îro dixwazin ki pergala hevserokatî di Rojavayê Kurdistanê da jî aslında wek sistema Türkiye yek fermi yek alîkar êvan jî di demê pêşî da yani merv kare da asla pratikê da asla kar û xebatê da tekoşînê da wî jî di demê pêşî da merv kare be da asla fermiyetê da hevserokatî yek hevserok ve yek alîkar bena da asla pratikê da asla tekoşînê da mervî wî jî çareser bike yani em bêhêvînin me gelek aslında ew ku li dû xwîştin yani rojên zor zehmet ama da ana pêvajî em bêjin ki pêvajokê kritik nine na ama me pêvajokê herî kritik li pişt xwe îş çünkü müdahale tekoşînê berxwedana gelên Kurd özellikle pêşengtiya gel ve pêvajiya hani aslında hinek xetere şikal ama di dema pêşî da ji bo van xeterê hani carka dinê çê nebin ev ya jî gerekî merin zindî ve herdem yani niha di dema heval Mazlum Ebdî û İlham Ehmed li Munî hêde bûn çend caran peyamên bi vê awayî derketin û li ser çapemeniyê jî hate gotin ku piştevaniya gelê me yê Kurtê li dîasporayê ji bo wan cihê moralê bû ji bo wan cihê hêzê bû û di civîna ku bi were hate li darxistin di vê çarçoveyê de daxwaz ji we hate kirin ku ji bo ev piştevanî hîn bawekê xurtir dewam bike heta misogerî li ser destkeftiyên gelê Kurd li Rojava pêk bi rastî yani hem ew hebû yani kêfxweşî hebû diyar bû ki hevalê me ev berxwedana diasporayê baş şopan dibûn yani gelek bandora xwe jî çê kiribû yani bi moral bi kêf anîn ziman bi spasdarî anîn ziman yani spasdariya gelên Kurdên diasporayê û di pêşengtiya gelên Kurd da dosta kirin nava hewdanekî ki dengê xwe li ciyanê bela kirin aslında bi awayekî yani pêşengtî hat ew kirin ama hêvî jî henin yani hêvî çinin
hem hevdîtinê me kir ev hêvî Avrupa diaspora Kurdên diasporayê daha baş pêşengtiya xwe ji binekî heta em bibêjin ki ev tehlike ev riskên ev komployek hêja berdewam dikin bê şikandinê ew hêvî mezin bû. Yani em gerekî hêviyên ji me henin beklentiyên ji me henin evên rêhevalê me evên em bibêjin wek civakan Kurdistaniya civaka Avrupayê heqeten rola xwe dîrokî zanibe. Yani em demekî derketin wek lehî derketin ev lehî gerekî zwan nebin. Yani ev lehî çiqas here mezin bibe. Yani ev hêvî ev em bibêjin ki hêviya hevalê me jî ji me ev e lê em gerekî xeyalên hevalên xwe bicivînin yani. Çünkü Rojavayê Kurdistanê eger em de asta ewkê da bi dest xin van tehlike dawî bixin se ez bawerim bandora wî tevî ciyanê ew ê çê bibe zaten îro çavê ciyanê jî li ser me ye li ser Kurdên diasporayê ki heqeten ew ê çawa karibe bandora xwe li ser perçê dinê jî çawa çê bike. Ya jî mühim e diasporada jî bi hezara bi milyona insanê Kurd û Kurdistanê bir de em tenê dî Kurd jînin dostê me henin evê li tên rû me cî digirin evên ji felsefe û paradigma û pergala me bandor kiriye li ser wan moral girtine û hêvî di me da dibînin em gerekî diya baş zanibin wê gorî tev digerin yani. Belê şixwe her pirsekî min têkildarî dostên Kurdan jî heye niha piştî ev hevdîtin pêk hatin piştî ku danûstandirên li Munîhê pêk hatin û herî dawiyê jî şande bû were civiyan dostên Kurdan yên li diasporayê yên li Awropa vêyekê çawa dixwînin çawa dibînin de peywendiyên li gel we de vêyekê çawa şîr ve dikin. Ya dost aslında ev jî yani bi moralin ama dostê me jî bi me ra mesela internasyonalîstan ew herîşên şeşê çilê birdatir yek bi yek yani ez jî bi xwe bi wan re jî nava têkiliyê dabû rojane plansaziya xwe me bi wan re parver kiriye daxwa ser daxwazê wan rojane plansaziyê me girtine karibin çawa daha zêde internasyonalîst dost xwe bi rêxistin bikin têkên pêşiya vê komployê yani ana ew jî yani dostê me mesela ew derketin ew çend grup hatin çûn ji bo piştgiriya Rojavayê jî li vira jî hevdîtina dikin de asta em bibêjin ki di parlamentera da di asta hükümetê da hükümetên Avrupayê da özellikle Almanya yani hani rola devleta Almanyayê girîng e Dugurta jî hewdanekî wan heye yani ji bo hevdîtinê ji binekî statûya Kurda bênaskirinê eva Rojavayê fermiyetê da bênaskirinê zabûnên wê derên Sûriyên bên guhartinê zabûnên daha demokratîk zabûnên civak bi giştî xwe di wê derê de karibe di nasnama xwe bi zimanê xwe temsîl bike li ser vîya jî nava hewdankî danin dostê me dostê me yani sadece ev pêvajo tenê na di dema em bibêjin ki ji bo azadiya fîzîkiya rêber apo jî pêşengtiyê kirin ana jî pêşengtiyê dikin aslında bi me ra min dane milê me ji binekî vê meselê çareser bibe yani. Belê. Na vel Zübeyda dema ji bo we me diyar kiriye dîdî ber bi dawiyê ve diçe lê yek du pirsên ku ez mereq dikim hin ez wan jî dixwazim ji te bikim. Niha ya yekemîn gelek îdia hebûn beriya niha jî di nava xiftinên xwe de we hinekê qal kir gelek îdia hebûn ku wê şandeya Rojava Heval Mazlûm û Heval İlham Ehmed bi girsa gel yê Kurd yê li diasporayê re bicive lê dihata gotin ji ber rewşa ewlekariyê civîn pêk nehato ji ber pirzîrekên ku derketine hinekan nexwestiye civîn pêk nehatiye eger bawekî kin hûn bixwazimin vê yekê zelal bikin em gotinê ji we re bihêlin yani tiştek bi vê awê heye Ya asla evliyê da bû me jî nikar wêm yani me her tevê amedekariya xwe jî kiribû bawekî me cî ji bo 10,000 temîn kiribû ama belki 10,000 insan ew batanî çünkü ji her derê insan bi rê ketibû ama da asla evliyê da me dît ki risk e heval heyeta me ji Rojava jî yek em e em jî hinek tişta asteng nekin riskê yani provokasyon pêk were nexwazim Na nexwastin tune bû vallahi em gelek jî xemgîn bûn hevalê me jî
emci ama heja peşiyame da diroki demdirece بله ev ya gava yak emin bu hevali mazlum da bize karu xabaten embejin civaki da yemeşandene Avrupa'yı başsane بله heval Ahmet İlham hergaf kare her vere emci bunu ki revşe hevalin kujinekin xatere بله berwi neve yani encameki evku biriyareki dicida bu yani بله gelemeji bira eve gilme godartkin eve karın derdora kurabvejin kesinlikle dilin hevalime mejiye hevalime بله لجن civaka me diaspora davece gelik men bun Slavi van evon proje embevecin ki moral sendine deve berxudana بله deve revşa davida o devi navay da jî demi peşi hece evkin em belki girseyi de mitinga da de بله يعني هون دبیجن ما بزنابون جبوکو د چارچوبه اولکاریه د جبرکو خبات کنی زده نه هبو ما قد بلا ویجاری بویا و ایبد دما پیش دما هات و ویجاری بگرسی پیشوازی بله اول بله اول زبیدا مگوتیا دما جبو بشا دسپیکیا برنامه خو ما قطان دی بداوی د بله گوتنه کی وی داویه هبه بانگازی کی و هبه هشاریه کی و هبه ام اخفتن جواره بهلم em spas dikin ji bo van derfeta ki Ronay TV da me televizyonê ji binê em jî dengê xwe bigêjin gelê xwe civaka xwe lê destpêk e asna tu tiştekî heye û newiye her tişt encam sendin li ser vî esasê em bi civaka xwe re jî em jî em pinçengê vî gelê hanînin encam ancak bi tekuşînê merivkare bigire lê em bi bîr û bawerin gelin Kurd de tekuşina xuda de dîroka xuda gelin xatere li pişt xwe jîtine em ê dîsa bi tekuşîna xwe bi berxwedana xwe bi rêxistinkirinna xwe em sîstema xwe pergala xwe ava bikin yani ancak ber pergala xwe wek asta rêvebiriyê de ava bikî wê çaxê em ê karibin encam bistînin ew hêza vî gelê hanî jî heye car kadinê vî gelê hanî li hemberên komployê li hemberên Rojavayên Kurdistanê û li hemberên paradigma o li hemberên ev sîstema gelên Kurd pergala gelên Kurd xwaze pergala demokratîk ava bike pergala gela li hemberê viya bû vay viya jî asna pûç kir vê komployanî ama elbette ki hê jî gerê em hişyar bin ez serkeftinê dixwazim ji kar û xebatê we re jî gelê me îşev me godar kiriye em ji tekoşîna wî gelanî re jî rêzdarim yani gelek spas Zübeyda Zümrüt hevseroka kecedeki Avrupa'yı tu bu mevanî me û têkildarî bi taybet hem naveroka civîna ku bişandeya Rojavara pêk anî hem jî hêşarî û bangaziyên we yên ku ji bo gelê me Kurtiye li diaspora û bawekê giştî jî ji bo van erxandinên we em gelek spasiya we dikim. Spas êvar baş demaş. Berê bînerên hêja di beşa destpêkiya saeta weşana xwe de me gotim bi taybet şandeya Rojava ya kul diaspora ya kul nemûnê hebû bala tevahiya Kurdan lêbû gelo hevdîtinên bi vî li wir bi çawê derbas dibin û yek ji hevdîtinên herî dawiyê jî li gel nûnerên Kurdan yên bi taybetî di nava xebatên têkoşîna gelê Kurd li diasporayê de meşandin ku heval Zübeyda Zümrüt ji yek ji wan bû şandeya Rojava dîtibû û mijarên serekeyên ku nîqaş kirî me xwestem wan bizanibin me beşa destpêkê ji bo wê yekê veqetandibûn lê beşa duemîn ya vê saeta weşana xwe ya taybet jî mijareke geleke girîng e mijareke serekeyê ku îro hema weke nûçeyên lezgîn jî li ser ekranan dihate parvekirin ku ev jî şandeyeka îmralî ya Dem Partî berê xwe da girava îmralî û be rêber apûre hevdîtin pêk anî ev hevdîtin jî piştî sih û yek rojan ango piştî hevdîtina herî dawiya hevdê çileyê cere yekemîn bo pêk dihat li ser vê yekê jî mêvanekê me hêja yê taybet heye ew jî parlamenterê Dem Partiyê Birêz Serhat Eren e heval Serhat carekê din şevata xweş be şev baş heval Serhat kengê hinek mijaran de wisa em dixwazin agahiyan hîn bibin hinek mijaran dixwazin were zelalkirin mêvan em serî li te didin yani dixwazin te bikin mêvan û bizanibin ka gelo reş biçawe ya çi dibe çi diqawme ji bo vê yekê eger ku em pir israr dikin gelek caran zêde jî dikin em lêborîna xwe dixwazin lê îşev jî me got mijarekê me serekê taybet heye carekê din jî tu li pêşiya me ji bo vê yekê em gelek spasiya te dikin ji niha de spas dikim. Belê heval Serhat
em hema ji wê yekê dest pê bikin. Îro şandeya İmralê piştî sû yek rojan serdana giravê kir. Ev yek jî hem wextî wê yekê biko li komisyona meclisê jî komisyona ku hatîbû avakirin jî civîna wan bidawî bûbû lê agahiyeke zelal çê derneketibû. Hem hevdîtina ku li İmraliyê pêk hat hem jê vê komisyonê tu çawa dinirxînî, çawa şîrove dikî? Rastî yani heftaya borî jî bi rastî komisyon civî civîna xwe pêk danîbû. Komisyonê de ji bo raporek hevpar hatibû nîqaşkirin lê bi rastî lehevatinek çê nebûbû. Ji bo yani nêzîkî şeş heft xal hene lê yani di sê xalê herî girîng ji bo me yani hat nîqaşkirin lê li ser wan xala bi rastî lehevatinek çê nebû, hevparek çê nebû ji bo yani alî me da em hevpar nebûn. Yani ev jî yek wek tê zanîn ev rapor wek prensîbek e. Yani di vê raporê da wek xal bi xal wê kîjan yasa derbikeve ew bi taybet nayînivîsandin lê wek prensîbek tê avakirin, prensîp de derdkevin pêş lê di nav van prensîbê ve da hinek xalê ku em kabûl nekin, em kabûl nakin hene ev jî bi rastî ya yekemîn ev ya bêjim wek yani têkoşîna gelê Kurd wek pirsgirêka yani Kurd ya pirsgirêka sedsalî bi terorîzmê tê îfade kirin, tê îzah kirin û bi tastiyeyê tê îzah kirin. Wek di raporê da bi vî awayî dixwazin yani şîrove bikin. Wek ev pirsgirêk ne pirsgirêka Kurda ye, wek mafê Kurda, wek zimanê Kurda, nasnameya Kurda nayê şîrove kirin. Ev têkoşîna Kurda, armanca têkoşîna Kurda wek tenê terorîzmê tê îzah kirin. Ji bo wî ev ya yani kabûl nakin. Ji bo wî jî ev ya hêj mijara nîqaş heye, hêj ev nîqaş dewam dike. Ya didiya jî bi rastî me got di raporê da wek ji bo zimakê zikmakê yani ji bo yani zimanê Kurdî bi awakî di vê raporê de cih bigire lê bi rastî di vê mijara da jî wek yani nayê kabûl kirin bi awakî naxwazim yani zimanê Kurdî jî di vê raporê de cih bigire. Ser van her du xala bi rastî nîqaş hêj dewam dikin. Yani evka komisyonê viye lê komisyon bi rastî vê heftê heta roya îniyê ew bicive o raporek hazır bike o rapora xwe jî bi rastî ew yani bixe mijara bijartinê. Wê pêncî û yek kes endamê komisyonê wek pêncî yek kese ew pêncî û yek kes vê raporê yani bijêre. Gelo kî kabûl dike, kî kabûl nake, kî wek em çawa bêjin nerazbûna xwe nîşandide ya jî şerh ek dike. Yani ev komisyon divê astê da lê bi rastî îro şandeya İmralê bi rêberê gelê Kurd ra hevdîtin pêkanî bi rastî Heval Serhat bibûre min wisa her du pirs bi heva girê dabûn lê beriya kam derbasê şandeya İmraliyê û hevdîtina wê bibîn têkildarî komisyonê niha ev xebatê ku komisyon dide meşandin her du xalên serekê nakokê û hinekî qala wê yekê kir ve got wê ev jî di nava komisyonê de endamên komisyonê de bikeve dengdanê de û li gorî wê derbikeve bi awayekek giştî eger ku em bêjin na ti vê xebatên komisyonê de meşandin ti çi qasî ciddî dibînî an wan bêjin ji bo çêker dibînî yani weke nêrîne ya ez viya bêjim yani komisyon bi rastî ev komisyon yani pirsgirêka Kurda ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurda natiye ava kirin. Ev ya bêjim yani di wî warî da yani em pir ciddî nabînin lê ev komisyon anîkî da jî bi rastî komisyonek girîng e wek birêz calan jî dibêje ev komisyon di destpêkê da pirsgirêka Kurd çareser nake lê ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd bingehek hazır dike. Yani rêya wî vedike. Yani ji bo ku şûne şer û pevçûnê yani zemîna hukukî û siyasî
avatke ve binga havi hazır dike jbovi giringe le komisyon na em diye baş bizandın ev komisyon perskele Kürt ve çanda Kürda nasama Kürda zamanı Kürda perskele Kürda çareser nake le jboy bu çareser kina perskele Kürt binga hek hazır dike ev ye jbovi giringe le jboy hazır kirina yani çareserkina perskele Kürt çi birasti yani peviste ku hinek gave gave ve yani makul bavejin ve gave şember le duvi vari da birasti komisyon parit berxwede de yani ve yani revazevi em nay kabul kirin jibovi em dibejin yani de aliki da giringe le ev giringiye ku em dedim gorviji ve ciddi nezik nabın. Eskarım ya beş. بله اول سرهات ام دربازی عالیه هفدیتنا کو ایرو یا هر کس لبندی بو گلوی جی امرالیه چه پیام در بکوه ام هنه که قلاویه که بکن شانده ویا دم پارتیا امرالیه سردانا گراوا امرالیه کر هفدیتن بری بر آپورا پیک آنی حتی تکلداری بیا که میتاد سانجار هنه که آگاهی پار وکر کو بیتری 3 ساعتان هفدیتن پیک آنیه هما از جویه که دست بکم میتاد سانجار جی ده آخفتنی خوین ده چاپمنیه ده گوت به تایبت ریبر اجلان گوتیا قناغا یکمین پشتی 12 مهان به داوی بویه نها هم وی که چا شروع ودکن چا دبینن چا دخوین و جنها پیده تشتا کوتی خویا کرن چیه یا ویا بجم وک تیزانین پشتی بانگا 27 سباته براستی ve rekstına yani gele Kürt birasti ve pekkeci bir yere çekberdayine da yani ev neziki şazda mehe ev yani bevajo devam dike yani ve bir yere stratejik da hem brezeceler hem de rekstına birasti bersiv da brezeceler o yani bir yere çekberdayine da go az çekber dedim le az fazım tevli jiyana demokratik bivim tevli jiyana civaki bivim biviya vay bir yer da le ev bir yer birasti yani neziki şazda maha ve devlet ve hükümet şi jukura evke dikir hancek ve rojava jukura dikir hancet le rojava jinaha lehevatinek ve yani heye evci je oli rabu Naha breze jalan de evtine da ji ani zaman ve dibêje ev asta yekemin ve konağa yekemin xelas bu di konağa yekemin da yani breze jalan bir yerek da tevgerawi bir yerek da le peviste ku indi em derbasti konağa diyemin vin konağa diyemin da ji çiye peviste ku karu bare kutkeve ser milli komisyonu ser milli devlet ve hükümeti bineci evci çiye berpirsiyariya wan çiye birasti ve de parlamentoya da hani gav bavejin yani jiboy ku ev bir yere ku hatiye daim vereci ku ev pevajo bige encam eki ku devam bike lazım ku yasam bederkistin yasay entegrasyonu Juku brezme jalanci dveje asla diyemin ve konağa diyemin ji evet ku em derbasi konağa entegrasyon yani entegrasyona demokratik bibin naha em dve konağı brezme jalan dveje hatta nisane lazım ku ev yasay entegrasyoni be derkistin ku em ve asteji yani derbasi ve konağa seyamin ben konağa diyemin jem kalad bikin jiboy ku ev pevajo devam bike lazım ku ya seyamin ji birasti yani lazım ku dve konağa diyemin de her hinek yasam be derkistin jiboy ku havale me ku yani bir yere çekberdayine dane havale me ku zindane da ve havale me esir naqaş ketine lazım ek girtiye da roki zutur ev havale meji benberdan ve havale me kul derbay valat siyasetmedar me aktör me kuverin tevli yani jiyana demokratik bivin jiboyuji yasa bederkistin le lazım her dem idajitinin zaman lazım ek ku derbare
Brez Öcalan da jî biryarek bêdayîn. Ew jî çi ye? Divê raporê da jî bi rastî ev jî mijarek nîqaşê da ye û bi rastî hê jî natiye qebûlkirin. Wek bi nav cih negirtiye. Nav çi ye? Mafê hêviyê ye. Bi mafê hêviyê bi navê xwe di raporê de cih nagire lê bi çi awa cih digire wek dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê wek biryar daye ew biryarê ku dadgeha mafê mirovan daye Belê. wek ev biryar wek pêvistiya wî bêjî. Haval Serhat. Bel. Haval Serhat em dikarî wesafiyên bikin ku qonaxa yekemîn ya pêvajoya ku rêber Apo dibêje piştî 16 mehan bi dawî dibe qonaxeke ku tiştên destpêkê ji tevgera azadiya Kurd hat xwestin bû û ew jî pêk hatin. Ji ber vê yekê de qonaxa yekem bi dawî bûye ve carî top li ber lingê dewletê divê dewlet jî helwesta xwe diyar bike û gavên şêmber bavêje. Yani civaka me ya Kurd dikare vê yekê wesafên bike? Rast e. Yani Brez Öcalan jî tişkute di hevdîtinê de viya aniye ziman. Belê. Wek çi ketiye ser milê me niha aniye cî piştî vê saetê yani wek berpirsyarî ser milê hikûmetê û dewletê û komisyonê ye. Komisyon rokî zûtir rapora xwe hazir bike, amade bike, rapora xwe eşkere bike. Gor vê rapora xwe vê ev rapor jî wek em dibêjin prensîbeke, ilkeyeke. Belê. Gor vê raporê jî parlamento bi mahiyeta parlamento ele jî wek komisyon e. Ev komisyon jî ji bo derxistina yasayê rokî zûtir bira haziriya hukukê dest pê bike. Hatta wek em bêjin Nîsanê ev pêvajoya komisyonê derxistina yasayê xilas bibe û em piştî heta Nîsanê van hemî bira bi dawî bibin em li benda viyane. Belê. Yani Niha em karim ya bêjin. belê. Niha yani em bêjin piştî ku komisyon rapora xwe qedan divê derbasî parlamentoyê bike li parlamentoyê jî bi dengdaneke re derbas be ji bo ku heke yasayeke bingehîn lê were. Yani Ama- viya bêjim niha ev rapor gava ku hazir be ve bi rastî wek yani ev pêşkeşî parlamentoyê nave. Bi rastî ev rapor pêşî wek em dibêjin îhtisas komisyonu wek komisyon hene bi rastî Belê. ev diçeva komisyona ve komisyona dadê. Di vê komisyonê de haziriye yasa dibin, yasa tên hazirkirin. Di vê komisyonê de her parti cihê xwe digire. Belê. Belê. Ev yani haziriye yasa divin, ev yasa paşê ku hazir bibe pêşkeşî parlamentoyê divin û di parlamentoyê de bi rastî wek tê dengdan kirin. Belê. Deng didin ji bo ku kabul kirin an nekabul kirin. Belê. Ha ji ber vê yekê me tu kirî mêvan Haval Serhat ji bo ku em servan mijaran serwext bibin hinek agahiyan em eşte werbigirin. Na Haval Serhat tişta ku tê xuya kirin hinekê ev pêvajo êdîne berê lezbûnayek de hebûm yani gelek gavên ku dihate xwestin jalî tevgera azadiyê ve bi lez dihatin avêtin lê ev demeke yani hestekê bi vê awayî derketiye ku heke ku dibêjin ya tê xwestin ku dirêj bibe. Bi dirêjkirina vê pêvajoyê re vê carî civaka Tirkiye û bi taybetî Tirkiye û gelê Kurd ve çûn dabike. Ya viya bêjim bi rastî yani gava ku ev pêvajo derengî bikeve dirêj bibe wek yani de nêzik te bi rastî rojhilata navên wek yani gelek tiştê kavmandan wek êrişek yani ihtimalek mazin êrişek li ser Îranê bê meşandin evane hemû ji bo pêşeroja Tirkiye jî Belê. pirsgirêkin. Ji bo wî rokî zûtir ev pirsgirêka yani vê pirsgirêkê bê çareserkirin o wek bandora xwe bi rastî ew ê li hem Rojava hem Başûrê Kurdistanê hem Rojhilatê Kurdistanê jî wek bandora wî em ê bibînin Belê. ku ev pêvajo bi rastî derengî bikeve wek niha belkî ev xuya dike yani em bi tevgera azad re em çima li hev tên ev lê di pêşerojê de bi rastî ji bo Tirkiye jî di her warî da alî siyasî da jî alî hukukî da jî aborî da jî ew ê bive pirsgirêkek mezin ku ev pirsgirêk çareser nebe bi rastî wek ew ê
yani nezkatiye xwe nîşan bidin lê Kurd jî bi rastî Kurd jî wek destewî nevalaya yani ew ê jî ji xura wek dost û hevalê wî jî hene wek li rojhilata navîn ew ê teklî dinê jî Kurd jî tekliyê xwe wek peywendiyê xwe mezin bikin çê bikin lê em dibêjin wek Birêz Öcalan dibêje em dixwazin di nav van pirsgirêkê mezin da wek gelemşeyê mezin da em dixwazin rokî zûtir aşîtiya xwe ava bikin em li hevatinek çê bikin pêşiya me bi rastî tarî ye ji bo ronahiya gelê Kurd ji bo ronahiya Tirkiye ji bo ronahiya civaka Tirkiye lazim e ku em aşitiyek ava bikin gava aşitiyek ku li Tirkiye ava bibe بله bi rastî bandora xwe rojhilata navîna jî nîşan dide ji bo wî ku ev rokî zûtir ku derengî nebe ev pêvajo bige encamekî بله ji hem ji bo Kurda ji hem ji civaka Tirkiye di her warî de bi rastî wê baştir bibe. بله نا هەواڵ سەراتەی دەمامە ژی بەر بە داوی بە دەچەم لێ ئەس دخوازم وێکی جێژوە پرس بکەم نها شاندەیە ئیمرالیا دەم پارتیە دەماکۆڤە دیگەرە بە پارلەمەنتەرێن دەم پارتیێرە تێکیلداری جivînê ئاگاهیان بلاv dike yan guan bêjin ew dimêne heta roja din dawxwenî bawekî fermî derdikeve. Ya ez viya bêjim bi rastî car car na yani yani nav heftekî de bi rastî yê ku yani wek Dem Partî yani pê alaqadar ve ya jî gava ku yani berpirsiyariya Dem Partiyê çi heve بله Birêz Öcalan derbarê Dem Partiyê derbarê siyasetê da çi gotive wek şanda me bi awakî car car na nav heftekî da bi parlament yani bi parlamenterê Dem Partiyê ra jî van agahiya bi rastî yani van mijara agahtar dikin bunlara par ve dikin yani car car ne dibêjim ya nava di sêro ya jî ya jî nav hefteyekî em jî tên agahtar kirin. بله نا wê de mê wisa xuya ku tenê şandeya Dem Partiyê têkildarî naveroka civînê serwexta û xwediya agahiya ne bawekek kin jî bawer serhat em jî merak dikin ekî tu jî merak dikî li gorî te wê sibehê ji daxuyîniya ku şandeya Dem Partiyê dide de wê tişteke ku wisa pir balkêş ya ku em bijîn kes me ne li bendê wî derbikeve Ya bi rastî ez yani ne bawerim ez wisa بله bêjim. یعنی هون دبیشن ده چارچوبه ایدی خالا دوامینیا کوری برا پوکال دیکالی انتگراسیونی یا هورگیلین ویه کی به Ya herî girîng ez viya bêjim wek yani Birêz Mithat Sancar jî wek endamê şandê بله wî jî yani tevlî programê bûbû duwêrê de jî anî ziman yani herî girîng ew e ku ev em hîndî derbasa qonaxa diyemîn bûn بله tu qonaxa diyemîn de em ya rokî zûtir çareser bikin ya herî girîng ev e yani ez bawerim di vê çerçeveyê de belkî hinek tişt bên ziman ve izah kirin. بله سرهاتران پارلمانتری دم پارتی یه آمدیم بمرا آمده بوم اف تشتین که من مراق دکرن به تایبدی تکیلداری هم جوینین کو شانده امرالی و هم جیم تکیلداری پیواژه خباتین کمیسیون مجلسین کوتین مشاندن ما بجه بریز سرهات کرد بو برسف داینتا او سروقت کرنا ده یاش بو ما سروی مجاری جم گله گله سپاسیاتا دکین اول سرهات Spas baş, şev baş. بله بینرین هجاد ساعتا دوامینیا و شنا خویا طیبت دجی هر دو مجارین سرکین کو مخواستن بواره پار بکن هم مجارا سرکیا و گره کوچبرین عفنی یا ساعتا دوامین دجیم هم هفدتنین شاندیا روجاوال دیاسپوره لمنیه و خباتین کوات مشاندن تکیلداری وی جیم شاندیا دم پارتیال امرالیه هفدتنین کو پیک آنین او هورگلین وی ین چاوانیا وی که کو حوال سرحت ارنگوت ما بو بینرین هجارا پار وکر ام لور دیگهجین داویه وشنا خویا تایبت او دبیجین حتی صبح جاره کدن بین پیشیا و بمینن دنا و خیر و خوشیه ده